Gel dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 19 Tebaxê 2025 Sêşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Divê em bi hev re pêvajoyê bi rê ve bibin. Jinên ku li Amedê beşdarî şahiya Civaka Demokratîk a Ciwanên Pêşeng bûn, bang li ciwanan û jinan kirin pêvajoyê hembêz bikin û berpirsyariyên xwe bigirin ser xwe. Fîlîz Bûlûtekîn got, Divê em banga Birêz Abdullah Ocalan hembêz bikin û girîngiya bingehîn a vê pêvajoya aştiyê nîşan bidin. Ji bo vê jî divê em xwe bi rêxistin bikin û careke din girîngiya pêvajoya aştiyê ji pergalê û dewletê re ragihînin. Ev pêvajo ne tenê ji bo me, ji bo her kesî ye. Zeynep Baran jî got, Divê pêşî dewlet û desthilatdarî û tevahiya Tirkan kîn û nefreta xwe bidin aliyekî û ji bo aştiyeke mayînde tekoşînê bikin. Pêdiviya her kesî bi aştiyê, bi demokrasiyê heye. Divê em ji siberojên zarokên xwe re aştiyeke mayînde ava bikin. Lê divê ev kar li ser milê Kurdan, li ser milê jin û ciwanên Kurdan neyê hiştin. Dema ku jinek dimre, civak dimre. Divê em vê pêvajoyê bi hev re ser bixin. Bêrîvan Matyar jî wiha got, Banga Rêber Abdullah Ocalan ji bo me hemûyan e. Ev bang ji bo ciwanan hîn bi qîmettir e. Ji ber ku di demên dawî de dewlet û pergal hewl didin cîwanan ji rê derxinîn û wan pûç bikin. Herî dawî jî Laleş Öngün axifî û got, Jin yekem kes bûn ku rastî tundiyê hatin. Ji ber vê yekê em jî girîngiya vê pêvajoyê ji bo jinan hayîdar in û em ê bi hemû hêza xwe ji bo serketina pêvajoyê têkoşînê bikin. Divê komîsyon bi her du aliyan re bicive. Endamê Konseya Navendî ya TTB Alî Karakoç têkildarî pêvajoyê axifî. Karakoç di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan, Komîsyon ku li meclîsê hatiye avakirin divê civînan ne tenê li meclîsê bike her wiha bi civakê re jî gotûbêj bike. Divê komîsyon derkeve nava civakê û qadê. Li gorî nêrîna min divê komîsyon xwe bigihîne girseyên mezin. Karakoç anî ziman ku TTB her tim aştî û demokrasî parastiye û wiha pê de çû, Divê ne tenê bi TTB'ê re bi hemû odeyên bijîşkan re hevdîtin bên kirin. Gelek hevalên me yên ku kedeke mezin di vê mijarê de dane hene. Divê nêrîna wan hevalan jî bê pirsîn. Karakoç bal kişand ser girtiyên nexweşî û wiha got, Tavilê divê ji bo girtiyên nexweş biryar bê dayîn. Karakoç anî ziman ku şer di navbera du aliyan de çêbûye û divê aştî jî di navbera her du aliyan de çêbibe û axaftina xwe wiha qedand, Komîsyon çawa ku bi mekanîzmayên ewlehiyê yên dewletê re dicive her wiha divê bi her du aliyan re jî bicive. A girîng ev e ku pêvajo veguhere aştiyê. Divê em vê yekê ji civakê û ji hemû pêkhateyan re vebêjin. Di destpêkê de divê mercên demokratîk bên avakirin. Aştî tenê bi mercên demokratîk ve pêk nayê. Divê hemû pêkhateyên civakê beşdarî pêvajoyê bibin. Cîhan Sîncar, Divê dewlet bi lez gavên şênber bavêje. Dem Partiyê beriya bi çend rojan lîsteyek ji rojnamevan, hiqûqnas, rêxistinên civakî yên sivîl, xizmên windahiyan û malbatên qurbaniyên şer pêşkêşî komîsyonê kir û xwest ku li wan bê guhdarîkirin. Di lîsteyê de hevjîna parlamenterê DEP'ê Mehmet Sîncar, Cîhan Sîncar jî heye. Cîhan Sîncar têkildarî mijarê axifî û got, Hevjînê min Mehmet Sîncar çarê Îlona 1993 li Êlihê li naverastê hat şehîdkirin. Piştî ku 32 sal di ser bûyera qirêj re derbas bûn, sûcdar nehatin eşkerekirin û cezakirin. Kujerê ji Hîzbullahê Cîhan Yildiz jî piştî 11 salan li girtîgehê hate berdan. Dewlet hevkarê hemû kujeran e û divê bi rastiyên dîrokî re rû bi rû were. Pêwîstî bi gavên ji dil û durist heye û divê dewlet ji vî gelî lêborînê bixwaze. Em hêvî dikin ku ev pêvajo bi rengekî baş bi encam bibe. Komîsyona ku ava bûye girîng e. Dema bangî me bikin em ê bi zimanê xwe yê dayikê, çand û nêrînên xwe li vê komîsyonê biaxifin. Ev mafê me ye û divê ev maf di komîsyonê de jî neyê qedexekirin. Em aştiyeke bi rûmat ya serbilind dixwazin, ji bo vê jî divê girtiyên siyasî, bi taybetî girtiyên nexweş demildest werin berdan. Cîhan Sîncar herî dawî got, Divê dewlet û desthilatdarî baş zanibin ku mîrateya şehîdan ji me re maye û em ê di riya wan de tekoşînê bikin. Mehmet Sîncar, Musa Anter û yên wekî wan rûmeta me ne û em ê vê rûmeta pîroz biparêzin. Cenazeyên şehîdan li Hesekê û Tebqayê hatin veşartin. Şervanê Xesedê Hewas Muhammed Yunus Loqman çardehê Tebaxê li bajarê Hesekê şehîd bû. Şervanê Hereyê Hisên Nasro jî di hevdehê Tebaxê li bajarê Mensûra şehîd bû. Girseya gel cenazeyê Hewas Muhammed Yunus Loqman li Goristana Şehîd Dijwar ya li gundê Dawûdiyê, cenazeyê Hisên Nasro jî li Goristana Şehîdan a Tebqayê spartin axê. Di merasîma cenazeyê Şehîd Hewas Muhammed de endamê Meclîsa Malbatên Şehîdan Xilûd Xelef, ji fermandarên Meclîsa Leşkerî ya Cizîrê Muhammed El Elî Cewher axifîn û gotin, Şehîdên me pîroziyên me ne. Em ê di riya wan de tekoşînê bikin û bîranînên wan bi serketinê tacîdar bikin. Di merasîma cenazeyê Hisên Nesro de jî ji fermandarên Herekê Karker Şehba axifî û got, Em ê di riya şehîdên xwe de tekoşînê bikin û nehêlin ti kes azadî û rûmeta gelê herêmê binpê bike. Piştî axaftinên di merasîmê de wesîqeyên şehadeta şehîdan hatin xwendin û radestî malbatên wan hatin kirin. Cenaze bi dirûşme û tilîlyan hatin veşartin. Jinên Êzdî ji bo xwedîderketina li Şerîfe Muhammedî bang kirin. Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ bi daxuyaniyekê erêkirina cezayê dardekirina Şerîfe Muhammedî şermezar kir. TAJÊ bal kişand ser polîtîkayên Îranê yên sîstematîk ku li dijî jinan dike û bang kir ku Her kes li dijî vê biryarê dengê xwe bilind bike. TAJÊ got, Şerîfe Muhammedî li dijî hêzên desthilatdar û faşîst sembola azadî û tekoşînê ye. Ew bûye dengê jina azad û berxwedêr. Em wekî Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ ji bo rakirina cezayê darvekirinê û hilweşandina polîtîkayên qirker yên Îranê banga xurtkirina tekoşîn û berxwedanê dikin. Banga me taybetî ji bo hemû jinan e ku li dijî biryara dardekirinê li Şerîfe Muhammedî xwedî derkevin. Xwedî derketina li Şerîfe Muhammedî xwedî derketina li mafê hemû jinan e. Pêwîst e li dijî vê biryarê her kes bi erka xwe rabe û bi felsefeya Jin Jiyan Azadî her derê serî rake. Mamosteyên nerazî wê dest bi xwepêşandanan bikin. Desteya Parastina Mafê Mamoste û Karmendên Nerazî li Baxê Giştî yê Silêmaniyê kom bûn û daxuyaniyek dan. Li ser navê desteyê Necbedîn Şêx Salih axifî û got, Desthilatdariyê Herêma Kurdistanê naxwaze li gel hikûmeta Bexdayê li hev bike. Armanca desthilatdariyê Hewlêrê ew e ku Bexda mûçeyên mamoste û karmendan bişîne. Zilma desthilatdariyê 11 sal in dewam dike. Dadgehkirinek hesabê bipirse nîne. Ji bo vê jî em êdî nikarin vê rewşê wisa qebûl bikin. Em ê di bîstê Tebaxê roja Çarşemê li pêşiya Perwerdeya Rojava dest bi xwepêşandanekê bikin. Em daxwaz ji hemû welatî û aliyên siyasî dikin ku piştgiriyê bidin me. Di sala 2024 an de herî kêm 383 xebatkarên alîkariya mirovî jiyana xwe ji dest dane. Neteweyên Yekbûyî rapora 2024 an ya li ser xebatkarên alîkariya mirovî ji raya giştî re eşkere kir û got, Di sala 2024 an de 383 xebatkarên alîkariya mirovî hatine kuştin. 308 xebatkar hatine birîndarkirin, 125 xebatkar jî hatine revandin û 45 kes jî hatine binçavkirin. Alîkarê Sekreterê Giştî yê Berpirsyarê Karên Mirovî yê Neteweyên Yekbûyî Tom Fresher axifî û got, Êrişa li hemberî hempîşeyên me tê wateya êrişa li hemberî mirovayiyê. Ev êriş ji ber bêcezahiştinê û xemsariya desthilatdariyan nîşan didin. Di heman demê de tê wateya binpêkirina hiqûqa navneteweyî. Fleischer bang li aliyên xwedan hêz û raya giştî ya cîhanê kir ku sîvîlan û xebatkarên alîkariya mirovî biparêzin. Divê êrişkar bên darizandin û her cûre êriş demildest werin rawestandin. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku êrişên li ser xebatkarên alîkariya mirovî tên wateya binpêkirina hiqûqa navneteweyî û sabotekirina şansê jiyana bi milyonan kesan. Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê, WHO, jî diyar kir ku di sala 2024 an de li 16 herêman li hemberî xizmetên tenduristiyê zêdetirî 800 êriş pêk hatine. Di encama van êrişan de zêdetirî 1100 xebatkarên tenduristiyê û nexweşan jiyana xwe ji dest dane. Li gel van êrişan pergala tenduristiyê her ku diçe zêdetir têk diçe. Li Kobanê wê dibistana muzîkê were vekirin. Li bajarê Kobanê wê yekemîn dibistana hunerî were vekirin û perwerde li ser hemû amûrên hunerî bê dayîn. Tomarkirina şagirtan jî yekê tebaxê heta panzdehê tebaxê bû û wê avahiya dibistanê jî li taxa nû ya bajarê Kobanê be. Hevseroka Çand û Hunerê ya Baqî Xido Evîn Berwet têkildarî yekem dibistana fêrkirina muzîkê ya ku wê di demeke nêz de li bajarê Kobanê vebe ji ANF'ê re axifî û diyar kir ku armanca dibistana berbes parastina çanda resen ya di nava civakê de ye. Daxwaza me ew e ku em ruhê hunerê li Kobanê belavtir bikin. Wê zarokên me di nava civakê ji nû ve hunerê pêş bixin. Em jî bi hêvî ne ku wê hemû xwendekarên me û zarokên me bi kêfxweşî tevlî bibin û em ê bi hunera xwe jiyanê biafirînin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin. Dem baş.